Selamun aleyküm. Hoş ku birey birumet ez dixwazim dîsa behsa mijarekî civakî bikim ku girêdayê bi piranî bi girêdayê keç û jinên ciwan e, mesela jinayê. Helbet her kes çi bixwaze wî dike di kirina xwe de hur e. Lêgava em bi eqlekî selîm, fikreka selîm em bifikire, em bizanin bi ka em çi dikare bikin, em ji kirinê me çi zirar tê, çi kar tê. Gava em li ser vîya bifikirin bi piranî em ê şewa bikin, em ê hinekî halê xwe, hereketê xwe, tevgerê xwe, lêvê xwe, gotinê xwe, galgalê xwe, cil û berkê xwe hinekî jê re em bivê pîvan dayne û hinekî li gora rastî em bivêjin te biger wê wextê em kêm jê zirar dibînin. Bi taybet li vê sosyal medya civakî îro telefon dünya ketîn durê telefonê û telefon jî ketî cêva me gişta. Berê li gundekî li welatekî jinekî pîz mêrekî pîz heba yan gundekî de yek hebû yan kes tune bû. Îro di cêva her kesî de ew pîsiya heye. Vêja wezîfa me kesên ku behsa exlaq û civak û dîn û diyanetê dikin em ji were behsa exlaqê xen jû baş bikin. Tiştê xen jû baş bikin ku carekî dêna însan van şaşiya neke. Dibe ku însan car hebe em bivêjin gêncê ciwanan tê kev xirabiya û şaşiya lê divê yek mera em bê hişyar bikin ku mirov ji vana dûr bikeve. Pêxember aleyhisselatu vesselam dereqê van jina da gelek hedîsekî pir em bivêjin xemgîn baz dike ku rewşa wan jina ji xwe xirab e û jinê ku evê ku serê xwe qot dikin, evê potê xwe pisîrê xwe davên der, singê wan hetanî vekirî ji çîmê berjê vekirî, nîvê bedena wan vekirî, rûtin, repalin. An jî hinek jin henin serê wan girtînin nexamtînin, potê teng li wan in, pêsîrê wan, qorê wan, temamê ezayê bedena wan têya nîşan dide. Em bivêjin her wekî pot li wan tune be. Pêxember dereqê wan da wa dibêje. Qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhissalatu vesselam go senfani min ehlin nari lem erahuma. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe du sınıf du kısım meriv hene ji ehli agirin ez van nabinim. Yani vata peygamber da yine tüne tişik ana derketini vata peygamber da ev ahlaka tüne biye. Kavmun ma'ahum siyatun ke eznabil bakari yadribune bihen nas. Meriv hene kavm civak henin di destê wan da dar heye, ço heye, wek boçika dewara, wek jopî îro di destê jendurme û asker û polîsa û em veda behsa şew paşayê zalim dikin. Em bivêjin copê ku di destê polîsa da dige destê asker de heye ku xelkê zulm û zordariyê dike. Tin ne ku temamê asker û polîs ê ku zalim behsa wan dike. Ev kes vê nakev cennetê. Avana ehli agirin dibêjin. Êdû da nîsaun kasiyatun ariyatun. Jinên potê wan lênin lê tezînin. Mumilatun mailatun. Divê ji etaatê Xwedê meyl dane. Yani qet emr û fermanê Xwedê bira wan da tune. Xwedê çi gotî, çi negotî, Xwedê çi razî, çi nerazî ew cem wan mihîm nine. Mumilatun bi cil û bergê bi fêl û efalê xwe bi kirinê xwe xelkê dixwaze ji rê derxîne. Yani wan fêl û efalê xwe xirab dixwaze bi xelkê jî bidê hînkirinê. Ru'usuhunne ke esnimetil buxti mailatin. Divê serê wan mîna kortika devê, mîna mêlika devê em bê çêkirî jin. Porê xwe li vir dicivîn û tisê şarpa jî lê gire dide her wekî du serî bi serê xwe nixînin ji bo ku xweşik nîşan bide. Evan insanê wiha dikin ji bo xatirê ku bi beşna xwe, bi bala xwe, bi hejandina xwe, bi çavqirbûna xwe, bi rêveçûna xwe, bi degê xwe zîstkirinê ji bo ku dên û bala mêra bikişîn ser xwe fitne û fesadê derxîne. La yedxulnel cennete vana nakevin cennetê. Nakevin cennetê. Ve la yecidne rihaha vana bîna cennetê naçwan. Ve inne rihaha le yucedu min mesiretin keza ve keza. Divê jî bêhna cennetê ji mesafeka xwesa dûr digê wan. Vêja ev însanê hanena
insanı ku vaha dikin, jini vaha dikin, keşke vaha dikin, bir sosyal medya civaki ji bo ku xel desteki bo bidivan şan û şöhret û xweşiya wan tere û tiştê xen jî baş nakin. Em ban tişta gava ji wara divê ne ku em bey seza dikin, bey henekê xwe dikin, em kêm divînin. Em gunê me bûyetê, em dixwazin hûn wek insana te bigerin. Ew tiştê hûn dikin ne layıqê jinayê. Xwedê Teala jinantî çawa layıqê we dîtî li gora çerçeva ku Xwedê kişt kirî hûn jî xwe li gora wî eyar bikin. Em bi vê jiyana xwe tenzîm û tikûz bikin ku hûn ji van tişta xilas bibe. Anna hûn ê gelekî bibe sedemê gelekî fitne û fesadiyê û gelekî mêr û jina ji heve qetînin bi wan karê xwe, bi wan kiryarê xwe, bi hejandina xwe, bi wan çavkirbûna xwe. Heta carek din bîm di xêr û xweşî da. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.